Firokeyên rejimê bajar û gundên gundewarê Hemsê dîsa armanc kirin. Çalakvanan li Bakurê gundewarê Hemsê diyar kirin, got firokeyên rejimê gundê Garnata armanc kirin û di encamê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û zirarên mezin gihîştin avahiyên welatiyan. Her wiha çalakvanan dan zanîn got di heyama topbarana firokeyên rejimê li ser bajarê rastin jî hejmarek ji sivîlan birîndar bûn. Tê zanîn got hêzên rejimê û firokeyên wê berdewamin di armanckirina sivîlan li navenda bajêr û gundewarê Hemsê û di encama wan êrîşan de taniha hejmarek mezin ji sivîlan bûne qurbanî. Ji aliyekî din ve jêderên xwecihî ji bajarê Dêra Zorê diyar kirin got avêştok û firokeyên rejimê hejmarek ji navçeyan li bajêr armanc kirin û gotin got pevçûnin dijwar di navbera hêzên rejimê û Daişê de li derdora belavferxaneya Dêra Zorê ya leşkerî û li nêzî ketîbeya 137 derketin holê. Û di naveroka wan êrîşan de firokeyên rejimê hejmarek ji êrîşên ezmanî li her du navçeyên naborî pêk anîn. Her wiha jêderan dan zanîn got avêştoka rejimê jî derdora pira siyasiyê li ser deriyê Bakurê bajêr topbaran kir, lê taniha ti agahî derbarê wan êrîşan nedane diyar kirin. Her di çarçoveya şer li Sûriyê, artêşa azad ji aliyê xwe ve bersiva hêzên rejimê li Rojavayê gundewarê Şamê da. Nûçegehanê me da zanîn got di heyama hewildanên rejimê û milîşiyên wê got derbasî kampa Xanî Şîh û bajarokê Zakiya li gundewarê Şamê bibin, ew rastî bersiva artêşa azad ve hatin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejimê hatin kuştin. Her wiha li derdora rêbenda Etûta di naveroka her du bajarokên Ezzakiya û Dêrxêba de pevçûnin tund di navbera hêzên rejimê û artêşa azad rûdan û li wir jî hejmarek ji leşkerên rejimê birîndar bûn û ji navçeyê vekişiyan.